Îro em ê bêhtir behsa meseleya ziman, zimanê kurdî bikin. Pirtûkek di dest min de ye, nirx û giringiya peyvê di pendên devera Efrînê de, nivîskarê wê jî Mihemed Hemo ye, ji aliyê Enstîtuya Kelepora Kurdî ya Duhokê ve hatiye derxistin. Pirtûk ji 143 rûpelan pêk tê. Li vir Zerdeşt vê derê nîşan bidin. Baş e, ev e pirtûk nirx û giringiya peyvê di pendên devera Efrînê de. Em ê behsa vê pirtûkê bikin. Baş e, nivîskarê pirtûkê Mihemed Hemû bi xwe li stûdyo mîvanê min e, bi xwe xelkê herêma Efrînê ye. Kek Mihemed tu bi xêr hatî. Spas dikin ser çav. Destê te sax be. Min got belkî te ji min re îmze kiriye ka tune. Na na ew neyate. Ew te min Ha li resepsiyonê ya min. Wê min ez na. Kî tê vê derê ez dibêjim heta ku te pirtûkê ji min re îmze nake ez te ji stûdyo nahêlim te serbest derkevî. Em ê îmze kin ji te re. Destê te sax be. Gelekî spas. Çi ye ev mebesta te ji vê yekê çi ye yanî te ev di vê pirtûkê de çi dibêjî behsa çi dikî? Ev pirtûk bi xwe hez dikim. Min wexta Efrîn hat dagirker bû, me xwest yanî tiştê di zakîra me de, di bîra me de heye em binivîsînin, kom bikin. Çimkî em giliya li bav û pîrê xwe dikin, em dibên ew tiştê li devan hebû nenivîsandin, hin dabûn bi wan re. Tiştê me got hat dagirkirin Efrîn, em kanibin tiştê di zakîra me de heye, di bîra me de heye Em bikin tewsîq bikin bikin kitêb. Min ji çend meselen Efrîn yanî Efrîn çawa peyvê dinirxînin, çawa li peyvê dinirin. Meselen niştîman perweriya Efrînê çawa ye? Meselen jin li Efrînê çi ye? Meselen zarok çi ye? Meselen camêrî. Meselen yani beşek li ser axa û bagên me yê Efrînê. Li vê Min kitêbek kamil yanî ez tê de dişixulim hîn jî ez tê de kar dikim. Tiştê ji zakîra min yanî bêtir. Wexta min ji Enstîtuya Kelepûrê Kurdî re got kitêbek we kar dikim yên derfeta we hûn çap bikin got tu kanê ji me re bişînî. Min tenê ev beşê yekê yanî ew babeta yekê bû. Babeta yekê bû min bû wiha nar yekser telefona min kirin got em ê çap bikin. Got me pêşiya Kek Mezar Xaliqî kirî gotî dibê ev kitêb ça bibe. Û wesif jî kirîbî gotî yani tiştê ana ji me re nehatine heya niha me ji kengî de stûdyoya vekirî tiştê ana ji me re nehatiye em dixwazin çap bikin. Got min got kitêb temam nebî got bike beş beş. Ev beşê yekê yanî berdewam dike. Beşê yekê. Peyv çi ye mebesta te ji gotina peyvên peyv bixwe peyv gelek girîng e. Di jiyana merov de peyv yanê wextê tu werê bi çi şêweyî çi şoreşê li dinyayê dest pê kirî bi peyvê dest pê kirî. Çi ol û dîn hatiyê ser rûyê vê erdî bi peyvê dest pê kiriye. Yanê peyv gelek girîng e. Gerek meselen heta meselen Zaradeşt di wek dibê Selûs-il Muqedesê wî li cem wî tiştê wî bingeha Olê Zeradeştî li ser digot bîra baş, peyva baş, karê baş. Meselen em werin Suqrat meselen gotiye Xwedê du guh û zimanek dayî merov, dibê merov du cara guhdar bike, carekê bipeyvê. Yani tesîra peyvê û giringiya peyvê di civata de, bi xelkê re, bi standinê re Mesela dibên gotinek serê heft gotina dibirê. Yani taybet mesela yani gotinên ku li Efrînê têne bikaranîn ji deverê din yên Kurdistanê cudatir in? Na ez mumkîn e ev nefs ev min hanîn ji devera Efrînê mumkîn e deverê din jî hene. Yani akîd jî ez bêm hinek jê hene. Lê û dibê li nav miletin din jî hebin. Carna yani gotinê mileta jî çûne nav hev de. Ez ihtimal ew jî hebin. Bes min çi kirî ev gotin wê niha li Efrînê tên bikaranîn. Yani di zakîra me de mayî meselen xwediyê me ji me re digotin meselen xwar rûyne rast bêje. Te zanê. Meselen digotin gotinê ji xwe mestir nekin. Gotina devê xwe zanibin. Ev jî giştî yani wek medrese bû em fêr dibîn ji xwediyê xwe meselen. Ev tiştek pir muhim bî û nav Efrîniya de tiştin yani meselen bê gotinek xweş biharek dila ye. Ev gotina gelek bi kar tê. Yani însan wexta sibêj xew rabî wexta. Jin mêr ji hevdu re bên roj baş, ew roja wan bi rengekî ye û wexta rabin bi rûyekî tir ji hevdu sêr bikin bi rengekî tir dibe roja wan. Yani Mesrato Imato eva alimkî zanyarekî yabanî ye yani îspat kiriye dibê du şîşe av kirine dolabikê yekê diçê vedikê li ser wê gotinê ne baş ye re dibêjê. Derê li ser ê din jî vedikê dibê av tu gelek girîng e, tu jiyana min berdewam dikê, tu filan dikê der dikê. Û biya din ra jî di gotinê nexweş dikê dibê yanî îspat kirî nezeriya wî dibê ewa gotinê nexweş divê ra dikê navbera hefteyekê heta deh roja ew ava mef'ûlê xwe diçê. Bes dibê ewa din a tu gotinê xweş ver dike her xwe nû dike. Aha ev hîn hene ev ev gotin hîn mane li herêma Efrînê. Yanî hîn tên bi kar anîn yan jî berê dihatin bi kar anîn dî modêla wan nemaye. Tiştê di zakîra min de heye yanî wexta em li Efrînê bûn yanî dihatin bi kar anîn ev min kom kirine ne çû min negerî min min kom nekirine. Tiştê di zakîra min de min kom kirin teqrîben giştî nêzîka 500 pey yanî pey ew pend û şîret. Di vê de çi qas hene? Di vê de çi qas? Nêzîka 500 ye. Bes ser gotinê. Bes li ser gotinê. Mesela dibê Efrînî dibên û hekirinayê gav revandin didê û hekirinayê gav sekinandin didê. Yani islûbê şêweyê axaftinê. Zanê yani ga gavan yek peyva wan heye. Zimanê ga yek gotine û heye. Bi wê û gotinê fêm dikin. Bi wê û heyê tu gav sekinandin jî didê û gav revandin jî didê. Eva gelek felsefake yani eva. Tu zanê. Yani nefs gotine bes bi şêweyê tu diaxifê tesîra wê li ga dike. Merov jî êne re êne we yani tu zanê. Heta wekî evê alimê yabanî tespît kirîn û heta ev tesîra gotinê li ser dibe. Êca hev yani me Beşî duyem wê hebe? Belkî duwam û siyem jî hebe. Hebe berdewam bike. Erê. Tenê tenê tê behsa ya Efrînê bikê ne? Ya jî tu behsa tenê Na bes Efrînê. Ê min çimkî ez li deverê Kurdistanê hemiya negeriya min. Û Efrîn jî wexta hat dagirkirin min got tiştê di zakîra me de heye em kom bikin top bikin bikin nav tedwîn bikin min ji bo hinda nebin. Ev destpêkê me re hat der û eva jî yanî xelkê jê hez kir baweriya min. Yani xelkê ehemiyet da û jê jî hez kirin. Êca Yani baş e, bi xwe te weke çîroknivîs te nas dikim, weke şeran dinivîsînî. Ev tiştekî gelekî cuda bû dikeve warekî din, mecalekî din. Yani tu ji wê yekê tirsiyayî ku dibe ku bi zeman re nemînin. Tekîd yani em li ser tirsiyan yani. Na ez tiştin meselen bavê min ji me re digotin der Me me Baş. Wê hingê mesela me tedwîn nekirin, me nenivîsandin, derkirin, hîro em pûşman bîne, em dibîn çawa me nenivîsand, hîro tesbît dibe ku me şaşiyek mezin kiriye. Mila siba ji me re jî zarokê me nebêjin. Gelekî spas Mihemed hemû nivîskarê Kurd. Xweş be ezîzim.